Demekî dirêj e ku me xeber nedaye ji tunekirina mafê Êzdiya. Dem baş bê programa tunekirina mafê Êzdiya em pêşberî we ne. Em bêjin ku tunekirina mafê Êzdiya ew karek e kîjan gelek qewat xwe re borc divînin ku hemû tişt bikin wekî mafê Êzdiya tune be. Isa jî nasnama Êzdiya, dîrok, erf û adetên Êzdiya inda be. Yanî Êzidî asîmîle bibin. Ji wan em dikarin bêjin gelek rojname û televîzyon jî hene kê tevgirêdayî partiyên başqe başqe ne, xwe re kar pêş anîne û borcek pêş xwe danîne ku hemû tişt bikin wekî nasnama êzdiyan dabe. Bes e xeberî nimûnekê em dikarin pêş bînin ewa televîzyona Çira TV ye ku girêdayî Partiya Karkarên Kurdistanê ye. Ser Çira TV gelek care em dikarin programa binêrin kî derê dînê êzdiya rast nayê şirove kirin kî derê agadariyên nerast dora Êzîdxanê û Şengalê û temamiya Êzdîxanê têne şirove kirin. Wisa jî propaganda kurdbûna êzdiya gelek cara pêş tê. Ola êzdiya ola kurdî a netewî ye. Em Kurd in, em dibînin wekî em Kurd in çimkî. Mesela çira Şîxadî? Ew çira ku hat? Agirê Şîxadî ew ku hat? Ew ne agirê Zerdeştî bû wekî Şîxadî hat ser sekin. Belê, niha gelek kesê bêjin wekî ev bername gelekî kem in û hima se em ev nimûna pêş tînin, hima se kevre davêjin evî televîzyonî û wan kesa kê xeber didin. Lê em bêjin me yê ev xeberdana pêş neyniya herge xênî programê kem, programê nû nehatane avakirin bi vî rengî. Em ê îro xeber din ji bona programekî kîjan çend roj pêş de ser Televîzyona Çira TV hate weşandin pê navê Cejna Xidir Nebî û Xidir Eylas li Ermenistanê. Helbet ji navê bernameyê em dikarin serkevin ku bername pêşkêşî Eyda Xidir Nebî ye ku çend roj pêş de derbas bû û zêde û zêde bernameyê de gerekî pîrozbayî bona Eyda Xidir Nebî hebe, gerekî agadarî bona eydê hebe, rê û rismê eydî bêne gotinê yanî çawa bi bernameyên mayîn têne hazirkirin. Lê ev bername kengî me dît, me texmîn kir ku ne aqaşî xeberdan bona eydê û rê û rizmê eydî tê kirin û re zêde û zêde propaganda nerast tê belavkirin. Bona çi jî em ê îro xeber din. Îro cejna miletî ye. Cejna me kîjan cejna biharê ye, cejna aşitiyê ye, cejna Xidirnevê Xidirê Elyas. Eva cejna gelek meriv evê cejnê kivş dikin. Nava kurdê me misilman de jî evê cejnê tê ev cejna tê derbaskirinê. Hê du deqe ji destpêka programê derbas nebûye, lê em êdî dibînin ku nerastî pêş de tê. Lê bira bive em ê çavê xwe ser vî giliyê dadin û derbas bin binêrin ka dîsa programê de çi axaftin wê pêş bên. Miletê Kurd lapî here kevn e. Eva ne girêdaye bi misilmantiyê re, ne girêdaye bi dînê başqe re. Eva girêdaye Ziraedeştiyê re. Milet wê hêtanosakan jamanakî wî wextî de hatiye. Eva cejna, cejna temamiya miletê me ye û bona wê yekê ez vê cejnê we gişka bimbarek pîroz dikim. Cejna me ya dinê ya Newrozê dîsa girêdaye bi hêtanostiyê re. Wextê hele ne Sulmanî hebû, Xirîstiyanî wî cureyî wî 620 sal ji terîqa me pêş de bûye. Eva cejnana heta îro nav miletê me de hatiye xaykirinê û miletê me bi coşeke mezin ve vê cejnê pîroz dike. Belê. Êdî deqa sisiya nêzîkî xilasbûna xwe di ve programê de û aqas nerastî me dît ku êdî nikarin çavê xwe ser van kiliyên şaş dadin. Em bêjin ku evî axaftinî de birêz Kinyaz du fikir pêş tînin kîjan wekî nek tenê ne rast in isa jî himberî erf û adetên êziya ye û nasnama êziya ye. Bes e xeberî. Axaftina yekemîn de tê gotin ku ev cejna tu miletî ve girêdayî nîne, xeberdan bona cejna Xidir Nebî Xidir Eylas tê kirin û ev cejna girêdayî Zerdeşta ye. Maniya ku Êzidî Zerdeşt in yan ne Zerdeşt in û zêde Êzidî çiva girêdayî dînê Zerdeştî van e, me gelek cara behs kiribû. Helbet texmîna min ne hêjayî wekî em carekî jî ew axaftin pêş bînin. Tenê ez bêjim ku Zerdeştî dîna dînê fariza kevnar bûye, kîjan wekî niha ka hindekî ve tê xaykirin, zaf jî hatiye endakirin û. Ev eydana ku eydê dînê Êzdiyan ne tu corekî girêdayî nînin dînê Zerdeştî ve û hilbet me xeber dabû bi fîlme fîlma jî pêşanî bû wekî propaganda Êzdî Zerdeştin yan na ji ku tê kûraniya wî dîsa diçe hinekî digîje Partiya Karkarên Kurdistanê û ew partî jî hilbet ev televîzyon jî tevgirêdayî wî partî ye û ew Cemata Kora kom bûye dîsa hinekî tevgirêdayî wî partî ne. Yanî manî dîsa tê disekine ser wî yekî ku propaganda zerdeştbûna Êzdiya bi vî rengî jî pêş bînin. Lê çawa me got, me gelek cara şirove kiriye, kes hene ku dixwazin temaşe bikin dikarin ser rûpela me YouTube bernameyê me yê kevn bibînin kî derê behsa zerdeşta û Êzdiya tê kirin. Xênî û ra axaftina duda ku bi rêz Kinyaz pêş tîne û dîsa ne rast e, ew e ku Eyda Xidir Nebî û Xidir Eylaz diçe digihîje Eyda Newrozê. Newroz jî dîsa ergem behs bikin dîsa eydekî zerdeştayî kevn e, dîsa tevgirêdana Newrozê û Êzdiya qe tune, dîsa tê ser wî maniyê ku dixwazin Êzdiya asîmîle bikin. Yanî bi çi rengî wekî em dinêrin Fikrê civakê nuha û bernamên aha ew e ku asîmîla êziya pêş bînin û zêde zêde lez bikin. Bona wî yekê ne eyda Xidir Nebî û Xidir Êlyas girêdayî tev Zerdeşta ye, ne tev qanûnê dînê Zerdeşta ye, ne jî tev Newrozê çawa wekî di programê de tê xeberdan e. Gere em pêş de herin, bi wî rihê gere em her tiştî bikin, him cejnê xwe bîr nekin, him miletê xwe bîr nekin, ya lape here serekî em zimanê xwe bîr nekin. Ev êdî sê deqê bernamê derbas bûn û çiqas nerastî pêş dihatin. Hela bidine hesavê herge em her car her programê Çira TV ene nekin û şirove kin çiqasî tiştên nerastî em ê bivînin. Û nek tenê programê Çira TV. Wisa jî gelek programên mayîn ku televîzyon û rojnameyên tevgirêdayî partiyê hazir dikin. Baş, em ev pirsa derbas bin, em carekî jî bîr bînin ku programa kîjan wekî hatibû weşandin Dihate navkirin Cejna Xidir Nebî û Xidir Elyas li Ermenistanê û hilbet me re balkêş e gelo gazî şêxek, pîrek, ulumdarek nekirine ku dema civaka wan de hinekî behsa rê û rizmê eydê bê kirine, hinekî behsa Xidir Nebî û Xidir Elyas di nava dînê Êziya de bê kirin û tomerî em zanin wekî ew eydekî ruhanî ye, gelo ji ruhaniya Êziya kê wira hazir bû? Vê yekê dixwazim îro gilî bidin şêxekî me jî hazir heye wê Şêx Rizgan ser çava ser sero hatiye. Bira tu kiriye seba vê yekê bêje. Bira eyda me gişka mibarek pîroz be. Îca hevalê Ginyaz tu giliyê bedev got rast jî zanî çand em xwe xwe em xwe xwe mala xwe da Nava gundê xwe de xwe xwe bêtirexiyê dikine nava miletê de. Îro zanî çane, îro kalê me, bavê me çi hebandine, hûn giş kirin zaninê, hêranîkê bavê min çend cara çû Maspê seba konferans da, îca şêx pîra lê dikir, hêranî kurd e, hêranîk ne şêx e, eva serkanî tivan şêx pîra da xirabiye, e qurbana serê we me, gora kesî neke, gora kesî neke, kî derê milet serê bi qurbana milet be, seba min êzdî kurd, Her jî bê mane bigire bavê min in, berê min in, ez firqê nagibe orta tiştekî de birê min. Belê. Mixabin, sed mixabin ku ev kesa xeber da û mixabin ku navê şêxkî ser vî merivî heye. Bal ku em zanin ku navê şêx û pîra û taybetî ulumdarê Êzdiya bona Êzdiya bona me navên ziyaretî ne û lazim e ku ew navana wek Rola xwe di nava dînê Êziya de bêne xaykirin. Lê kengê kesek radibe û ji navê şêxtiyê xeber dide û dibêje ku serkanî ji aliyê şêx û pîra hatiye xiravkirin, hîngê em borcê me ye, em gerekî dengê xwe bilind kin û nerastiya xwe pêş bînin ser van xeberdana. Zêde şirovekirin vira ne lazim e, tenê carekî jî axaftina vî kesî Kurtasî em gudar kin û derbazî pêşda bivin. Êzdî Kurd her jî bê mane bigire bavê min in, berê min in, ez firqê nagibe orta tiştekî de birê min. Belê, em hêdî hêdî nêzîkî nîvê bername dibin, îdî 13 deqe ji bernamê derbas bûye û metrê ku tiştên ecêb em navînin, çi wekî hate xeberdanê ji wî tiştê ecêbtir îdî tişte wê tine be bernamê de. Li werin û binêrin ku hemû tişt nû dest pê dibe. Em êziya divên 74 ferman hatine serê me. Hatine serê me em revîn, em tirsonek bûn êzdî. Me Şengal hişt, em hatin Tirkiyeyê, Tirkiyeyê dîsa berî me dan, em hatin Ermenistanê. Me xaliya xayî nekiriye, bira kes korta nede xwe. Ew ê ferman hat serê wan Kurdê misilman bûn ew ê misilmanî hildan. Çetnayî dîtin zor dan wan a ferman ewana hilda. Em dest pê bikin ana nekin giliyê vî camêrî. Dibêje ku ferman kengî hatine serê Êzdiya, Êzdî tirsonek bûn, revîn û ferman nedîtin, çetinayî nedîtin û çetinayî dîtin Kurdên bi sirman û ew kesana ki wekî sirmanî hilda. Em dest pê bikin ji wî yekî ku ferman himasa serê Êzdiya hatiye û manî bûye ew ku Êzîdî dihabînin dînê Şerfedîn, yanî maniya fermanên Êzdiya ew dînê Êzdiya bûye. Ser manîkî mayîn zêde û zêde ferman nehatine ser Êzdiya. Bes e xeberî fermana sala 2014 hilbet Şengalê ber çavê me ye, fermana sala 1915 serzarê cimatê ye. Hetanî roja îro jî her malbatekî de helbet wê hebe kesek ku bihîstiye sala 1915 ça Êzdiya qir kirin, Êzdî revîn Ermenistana Rojhilatê, çi rêva derbas bûn, çi qetil hate ser miletê Êzîdî. Ez xeber nadim ji fermana sala 2014 kîjan wekî ber çavê me bû. Em bêjin ku sala 1915 kengê ferman hate ser Êzdiya, hîngê gelek komên radîkal yê Bisirmana êrîşî ser malên Êzdiya û cemaeta Êzdiya dikir hema ser maniya dîn. Û di nava wan koma jî ku êrîşî ser Êzdiya dikirin komên Hemîda û Celaliya bûn û ew Hemîda û Celaliya jî tixmîna min hemû kes zane çi miletî bûn. Kê jî nizane lê ew kesê ku xeber dide wê ese bizanbe çimkî dostaniya wan hevra heye. Xênî û ra em ew pirsa jî derbas bin, Êzîdî derbas bûn, revîn, şêx û pîrê Êzdiya zarokê xwe dihiştin ocaxê Êzdiya derbasî Ermenistanê dikirin ku dînê Êzdiya bê xaykirin. Yanî cemaeta me hate qirê, cemaeta me hate kuştinê, Kal bavê me bi mêrxasî şer kirin, taybetî behs bona coqatên Cihangîr Axa û Sivbek gelek cara tê kirin. Cihangîr Axa jî wek mêrxasekî nek tenê Êzdiye wisa jî Ermenistanê tê navkirin û Sivbek jî wisa çawa ber Tirka û Kurda û hemû mileta ku wekî êrîşî ser Êzdiya dikirin û Ermeniya dikirin rêya wan da dadane. Yani ev hemû Dîroke ku em derbas bûn û ev kesa rabû îro divêje ku êzdî tirsonek bûn revîn, tiştekî çetinayî nedîtin, çetinayî tenê dîtin kurdên bisilman kê û raman. Belê em bêjin rastî jî çetinayî dîtine kengî me qirt kirin û gelek pirsên mayîn. Niha ka em alîkî din va jî ev pirsa binêrin kengî xeverdan diçe ji fermana û kengî xeverdan diçe ser wî tangî ku kê Dînê xwe guhastiye bona wan çetin bûye. Em bêjin ku naka halê hazir da jî sala 2014 ku ber çavê me bû ferma qewmî hezaran êzdî hatine kuştinê û dînê xwe nedane dîndarê. Dîn guhastî nebûn, hildan rêya kuştin û mirinê yanî serê wan jê dikirin lê dîsa ser dînê xwe man bona wan Tiştekî na. Lê ew kesana ku wekî çûn dînê xwe guhastin nehatine kuştine, dest dirêjayî wan nehate kirin, ewna gelek çetinayî dîtin. Gelo ev mêrika zanî zane xebera logîka çi ye û çi dane logîka vê an xeverdana kengê dibêje ku êzdî tirsonek bûn revîn çetinayî nedîtin lê kesên ku wira man dîn guhastî bûn û paşê hecûmî ser êzdiya kirin ay ewna gelek çetinayî dîtine. Heyne ser. Eva jî metreyê dî xilaziya axaftinê ye, vir şûndayê dî tiştekî ecêb em navînin, lê werin û binêrin çiqas diçe ev bername zêde û zêde tiştên ecêb û dûrî logîkayê tê xeberdanê. Em dibêjin bira em ser edetê kal bavê xwe. Kal bavê me rabûne qîza pê xwe standine, qîza meta xwe standiye, qîza xatiya xwe standiye. Heyran werin biguhêzin. Gelo kê gotiye ku Kesek qîzapa xwe bistîne yan qîza meta xwe bistîne yan meriveka xwe bistîne ew edetê êziya ye. Kê gotiye ku edetên wisa di nava êziya de heye û zêde kê zane wekî ew edet e yan ne edet e. Û çira çiqas tiştên xirav û nerast hene di nava êziya de em nav dikin edet. Zêde fikrê maniya edetê, xebera edet gelo em fehm dikin çi ye? Niha ka ev mêrika dibêje ku kal bavê me qîza pa xwe standine, qîza me ta xwe standine, ew edet e, em ewî edetî derxin, edetê kal bava xayî nekin. Niha em bêjin ku rast e, tiştê wisa hebûye. Na gelek kes diqeme bêje wekî tiştê sa hebûye yan tiştê sa niha jî heye û ew ne rind e. Em jî qayil in ku tiştê sa ne rind e, kengê. Nêzîkî hev dizewcin, zeweca xwe çêdikin, ew tiştekî xirav e. Lê em dibêjin ku ew ne edet e. Û tomerî çira tiştê xirav hemasa ji aliyê van kesa û kesên ku hemberî dînê êzdiya û propaganda asîmîla êzdiya divin, hemû tiştê xirav nav dikin edet. Bes xeberî em hildin bêjin wekî berê kengê merivek boxdanekî dikir zimanê wî dibirîn. Ew adet bû. Ez niha dixwazim fehm bikim ev mêrika ku wisa xeber dide zane wekî berê adetê wisa hebû û lazim e ku em ew adetana dîsa paş de bînin xaykin yan na. Û çira tiştê lapî xirav em nav dikin adet lê adetê xayî Bedew û xas û nazik em inda dikin û nav nakin. Yanî ev jî bi corekî asîmîle ye kîjan wekî ji aliyê van kesa û qewata sermeyê ziyad tê. Kanala Laliş TV derket, evê du tiryatîke lap em mezin kire nava miletê me. Heyran evê Lalişê lap em kirine ûyn. Pak em tenê êzdî dibînin wêya lê dinêrin. Wekî miletê din nayê em ê bibûna sosret. Em hedî hedî gihîştin ser wî tengî, tangî, kengê xeberdan çû ji Laliş TV. Helbet kesên ku hemberî dînê êzdiya û şêx pîrê êzdiya û miletê êzdî xeber didin nikarin hemberî Laliş TV xeber nedin çimkî Laliş TV jî dûrdîtinoka êzdiya ye. Ev camêre dibêje ku Laliş TV me dike rovet. Rast e. Ez bêjim wekî rast dibêje çimkî Laliş TV timê roveta wê têke rovet.